Silav, silav, ez Reşo. Gelek hene min nas dikin û gelek hene dîroka min jî dizanin. Ez ê dest bi weşanekî nû bikim. Perwerde, perwerde, perwerde. Gelek girîng e ku tu xwe perwerde bikî. Yan bi xwedî tê bin bikeve. Guh bide birayê xwe. Ez îro li vir im perwerdeya wênegirtinê bidime te. Çik, yanî fotograf. Yan jî wênekişandinê, yan jî teswîr, yan jî bi awayekî nû û profesyonel. Ev weşan wê carna jûr be jûr be. Yanî carna ez ê wênegirtinê bidime te, carna ez ê montaj bidime te û carna felokê wênegirtinê. Felok zehf. Helbet ne tenê foto wê vîdeo jî hebe û karê nû wê bi gelek zarava be. Yan jî wê hinek ziman jî. Yanî carna wilo, carna wiha, carna werga, carna wanî yan jî carna bi zimanên bi xwe, welê yan jî xosangê. ومرات هي كلمات باللغة العربية لمن لا يفهم الكردية الأكاديمية يا أخي الكردي طبعا مع ذكر الترجمة الكردية. Ji ber ku pêwîst e em bi kurdî xebat bikin ji îro pê de. Kurdo! Di dawî de ez dibêjim heger pêwîstiya te bi perwerdê hebe were li gel birayê xwe gel li cem birayê xwe. Bi awayekî lez, sivik, hînik li benda min be. Min tiştekî gelekî xweş amade kiriye. Çay dene ser êgir, ez têm.